Ez Sebrî Qado Hecî me, ez ji min Cemaet El Izêr im. Hin min nas nakin, ev dakê ez ê navim, ez dibêjine min Sebrî Bendo. Ez bi vê ke yanî navê min bi vê ke meseleyî beyina. Li wextê fermana a DAIŞ'a ka mesele bête ser me, me ha jî tiştekî nebû. Berî hingê Serbest Babîrî li teqrîben 27 î meha heft li 26 li vê hewêlê hate Til Izêr ez mesûlê peyva xwe Ez mesûlê peyva xwe me heta ez jî sax im. Hate Til Izêr cemaetê gotê ku Seyda doşkeke li Til Izêr bû ser merkeza Til Izêr û bî keysî bû û reşaşê xefîf jî bûn. Hat ku ez ê van silaha bim. Cemaetê gotê ku Seyda van silaha nebe ve DAIŞ î jêhlî me ye. Ka heke tu van silaha bibî em ê bi çi şêr bikin, em ê bi çawa dîfaa xwe bikin. Wî destê xwe hekir gotê ku binivin çi tişt nîne, tiştek li aliyê we nîne û diltesel bin. Serbest Babîrî hat ew silah ji Til Izêr ji merkeza Til Izêr birin. Ez mesûlê peyva xwe me ez jî mewcûd li ber cemaetê sekinî bûm. Elmuhim çend rojeka li êvara êvara sisê mehê saet Di do û nîv û pênc deqîqî şêvê bo şer li ser Girzerik. Bo şer li ser Girzerik hetanekî de saet heftî sibehê. Xwedê wan û guhdara bisitirîn, egît û xweşmêr texsîr nekirin camêra wisa şerê xwe kirin û wisa miqawema ev DAIŞ re kirin. Hetanekî de sibehî. Wextê bo sibe pa vê ca êz wan hemer bûn û û silahê wan qewî bûn ê van reşaş bûn van barê ê ê awa wan nebû elmuhim işkestin. Saet sisê û nîv û heşt deqîq el micem'a Sîbayê ser Ekît û Xweşmêrê Qîraniya jî bo şer hetanekî de saet heft heft û nîvî sibehê dike ser şer bû. Teben etatê wan jî xelas bû û camêra li Girzerik jî û li Til li Sîba Şêx Xidirê lingê xwe çokê xwe girê dan ji mirinê re yanî got em ê mirin jî û camêra bilfiil yanî xwe wisa dane kuştin û wisa hate serê wan. Elmuhim em şikestin, em revîn, em hatine çiyê pênc roja em li çiyê de man. Pênc roja em li çiyê de man cemaetên me feqîrên me ji darê Ji ber şêxmend û wan dera hatin li ba me re hatin. Ma got heke tiştek nebe van wiha nedikir ew revîn. Alim helikî me jî da pê etra wan. Me jî da pê etra wan wê şêvê mala me û gelek dîtirê ji milet li serê çiyê man hatanekî de Xwedê kire sibe. Roja dîtirê axir Êlma min ve hatin, ez hama kevrê kelo mala min li wê derê bû, sibehî me rabû karê xwe kir. Saet saet çendî sibehê saet çendî sibehê saet 5:35 î sibehê em meşiyan. Hetanekî de saet hema qeysa A neh saeta kêm rib'ekî bi navê Xwedê em bi rê ve man hetanekî de me nêzîkî bi hidûdê Sûriyeyê kir. Zarwê me em me re bûn wê ha kurekî me ya emrê wî hîn nebûbe pênc sal ji kevrê kelo hetanekî de me nêzîkî bi hidûdê Sûriyeyê kir bi Rebbil Alemîn ew kurkî em me re bû wisa em meşiya. Hetanekî de em çûne Kurdistan û mala wan û guhdara ava Şe'bê Kurdistanê xwedê kêşan me texsîr nekir. Bes welleh ne hikûmeta Kurdistanê. A. Û mala wan û guhdara ava xwedê em xelas kirin û hevala em xelas kirin. Xwedê hetanekî de em sax in, qenca hevala jî em ji bîra nakin. Heke yek li bîrekê de be, wextê dijminê wî hat erra ser ew deranî ij bîrê, hingê ew dijminê wî be birayê wî. Em li mewqifekî mihric de bûn, em li mewqifekî mirinê de bûn, em li mewqifekî î kuştinê de bûn, em li mewqifekî birçê de bûn. Ew heval em me vehatin. Kal û pîr hilgirtin, pêlavê xwe dane wan û xwest meşiyan. Zarok hilgirtin, şîr jê re anîn, xwarin jê re anîn, ar jê re anîn. Ruhê xwe li ber me de dan, xwîna xwe li ber me de dan heta em wisan û yek ji me heye heçê li me qence hevala jî ji bîra kir î bê esle hişay guhdara. Xwedê wextê em hatîn vêca wextê em nû ji Til Izêr derketîn em navê Xwedê Gulopa terempêla a min a panzînê ev ê ketîbû. Min gote kurê me min gotê herra belkî tu hine panzînê dike terempêla me de. Çû a panzînxanê di arsî panzîn anîn kirine terempêla me de xêr û silamet. Di arsî panzîn anîn kirine terempêla me de navê Xwedê em li terempêlê siwar bûn xirad û ew me kirinê û ez û jin û zarokê xwe em lê siwar bûn. Em hatine ziravkê mala Bûranê mala a A bêja a a mirovekî me kurmamekî me bû. Dor qeysa deh deqîqa em rûniştin têlefoneke wî hat. Got rabin DAIŞ girte ser me. Em rabûn. Terempêla kurê me haviyeke qumare bû. Panzîn li wê jî de nebû. Min gotê min gotê em ê çine Cidalê. Elasas li wê rêke rêke ji Cidalê jor de werdiyê re dihat derdiket heke çe Şingal. Min ew rê nedî pevqeysa 40 salî hîşka min cem me hatîne çêkirin ew rê metrûk bû. Min rê nedî. Pêla wî li pêş min e carekê qeysa a a a 200 300 mêterî a li pêş min bû min dî carekê fawkik ji wê re hat. Wextê fawik li kurê me derbas bû wî terem pêl li ciyê cî ser rê gêra wexta quliban diba. Min jî a xwe da sefha rê. Min got ke tiştek nebe ev ne Wiha nedikir, Me a xwe da sefha rê hêdî ez meşe me te ve hate rasta min got bi meşe ve li ba Mele Mehmûd got DAIŞ wî girte a a xelkê. Xwedê me da pê em car ketî tirê vegeriyane Ziravkê. Em vegeriyane Ziravkê me kesek nedî. Car ketî em vegeriyan min got em ê dî ser vê rê ve belkî ez nas dikim em li çine Cidarê. Me dîsa rê nedî. Di do zendînî li ber keriyek nêv keriyek pez de bûn. Min gotê min got gelo kîj van riya ça vêya qerêç got me feqîr bide nêv vî pezî. Min da nêv pêz ez ketime ser rê de vêca terempêl du saît û ew li wê riya a lofa re ez çûn. Navê Xwedê hetanekî de ez gehişt mêtê axir qeysa saet û nîvekê du saet ez li wan lofa mam. Rebbil Alemîn heta Xwedê rêberî kir. Ev wan her du dibêt panzînê bi navê Xwedê me hatine derê ê geliyê Sefayê. Ev ala em panzdeh tê de bûn min re min terempêl tajo dibe la Tawisî melek rêberî kir tibî tibî ev fûl panzîn bûn ne carkêr xwe da ne sekinî pênc roja em li derê gêlî man. Pênc roja em man carkê ber rojava me dîva mala Hemoya hatin li ba me re. Alemê got cewî Xwedê mala hemû wastê van û dostê wan hene, heke nizanî wa tiştek heye, ev wî Xwedê nedihatin terka ji a ber şêxmendiwan nedan wî çin nedihatin xwe neda mesele nediçûn. Me jî da xelkê jî da pê, min jî gote mala xwe min gotê hûn jî herin. Wê şêvê wan jî da pê hatin serê çiyê nivistin. Wê şevê nivistin ez im mam li ber firaqê me li derê gêlî. Roja dîtirê kurê me hişê hizûra we kereke min ve anî ê kurmamekî min bû min ve anî hine firaqên me bûn me lê kirin ar û hine û şekir û ew min berberî yek û dî kir. Bi halekî pîs em gihiştine warê Qidirê. Lefo. Em hatin min diyê me ji wê derê jî bar kirîne kanîn got çûne Harûniyê. Em hatine Harûniyê gotin got Xwedê çûne ser kahnîkê Dadoş. Em hatine kahnîkê Dadoş gotin gola çûne kevrê Kelo. Em çûne kevrê Kelo me dî li vê derê ne saet 5 û nîv û 5 deqîqî sibehê roja dîtirê Xwedê me da rê hetanekî da Neh saeta kêm rib'ekî dik em min meşiyan. Û bi Xwedê ha ev kurkê me re bû emrê wî pênc sal temam nebûbûn heta me nêzîkî bi hidûdê Sûriyeyê kirîm navê Xwedê em me re em meşiya. Û serê wey sax û ji xêr hatina we dikêm û hûn ji wir heta vê derê ser serê min ser çavê min hatên û min Xwedê dabe te. Ev taliya peyva me. Heke di du dîtirê weke Şêx Şemûl nêv Êzidiya hebûna nuha Êzidî ne bi vî halî bûn û ne li vî mewqifî jî de bûn. Û xêrhatina we dikim hûn ji wir heta vir ser çavê me hatin û silavê me ji çend Êzidiya hemû ke re hene. Xaric, daxil û ji kirîva jî re hene heçê hîletê wî bi Êzidiya heyî. A heçê mesela bi xêra miletiya me bi vê û hûn bi xêr û silav me de hatin.